صالون كذا تقرب نصاب كذا حرم كرول ده مريض الرور صادق قربات كذا Ez Reşit Akıcı sala 1971 de li xana Axparyanî Çinarê li gundê Qereverî ji dayîk bûme. Ez kurê Hacı Ahmedên Qereverî dibêjin, kurê Hacı Ahmedên Metînî me. Bavê min jî Rûspiyê Eşîrê ye, Eşîra Metîna ye. Di sala 1971 de ez dayîk bûme li gundê Qereverî. Di navê Eşîrê Malbatî. Malbata me pirayî me cotkarî dikir. Ez piştî heft salî bûna xwe gundekî 10 kilometre dûrî me hebû. Dibistana heta pênca rojê 10 kilometrer. Em diçûn wî gundî û dihatin. Piştî ew dibistan qedand ez hatim li Amedê mala me ta xwe ortaokul Süleyman Nazif ortaokulê xwend. Bes wexta ji gund ez hatim û dibistana gunda û avram lênerî di ortavê de gelek çîk heye. Yani ne vekevdûne. Yani zimanekî din, toplumek din, axaftinek dinê. Min Süleyman Nazif ortaokulê li vir qedand. Piştî wî di sala 1990 da bavê min bi hinek hevalê xwe re Halkın Emek Partisi vekirin. Ama berî wê di 1985 da bavê min hat binçavkirin. Ji Merselan Partî Demokratîk Kurdistan hate binçavkirin û qasî salek salonî vek di zindanê dima. Partî Demokratîk Kurdistan de siyaset dikirin. Hevalê wî hinek hevalê wî hebûn li vir yên Partî Demokratîk Kurdistan li vir îlegal siyasetek dikirin ji boî xwe. Hatta ew çax min nizanî yani Partî Demokratîk Kurdistan çi ye. Bes ez biçûk bûm Êrîwan Radyosiyê hebû. Bavê min êvara li Êrîwan Radyosî gudarê dikir. Navmaliyekî me hebû. Ev diko digotin. Bavê min midî sebakê em rabûn ev diko congakî me pir mezin hebû. Navê wî Kendal bî. Ez qet ji bîr nakim. Midî ev diko wî şerjê dike. Mijdayîka xwe got ev çima got ez nizanim tiştek bûye bavê te gotiye ev tişt nerast be ez ê vî congî şerêjekim. Dawiye me pirsî ji birayê xwe got çi ye got Mele Mistefa Berzanî birîndar bû Êrîwan Radyosiyê gotiye Mele Mistefa Berzanî birîndar bîye bavê min gotiye heger ev tişt nerast be û nemiribe ez ê vî congî şerjêkim. Çend roj di pêr çû ez nizanim heft roj bû, 10 roj bû çi bû? Demek Êrîwan Radyosî got Mele Mistefa Berzanî saxe bavê min ew conga piştî şerjê kir. Di mejiyê me de hinek tişt hatin çêkirin. Gelo ev Mele Mistefa Berzanî kî ye? Min jî li ser wî hinek lêkolîn kir. Di zamanê ortaokulê min hinek pirtûk xwendin û falan. Piştî wê di 1990 de bavê min îja bi hinek hevalê xwe re Halkın Emek Partisi vekirin li Diyarbekir. Vek Vedat Aydın, Sedat Türtaş falan. Di pêre ez çûm askeriyê û ez hatim ew hevalê wî gelek jê hatibûn binçavkirin, hinek jî hatibûn kuştin. Bavê min jî dewlet di bavê min digeriya. Bavê min reviya yani bi sala li Adanê û li Urfayê û hevê koçberî yani xwe dişart. Li wir ma ez jî li gel wî bûm yani diçûm û wir û dihatim vira kar û barê gund jî me dikir. Piştî wî em neh birane. Çar xwişkin, pênc jî kurin. Sê hebirayê min dewletê girtin bin çava û ji madda 125 îdamê yargılanmış dikirin. Hemû karê malbatî û ew zarokê wan jî man di üstê min de yani. Ew tut tiştek tune bû. Birayê me biçûk diçû dibistanê bi roj li gund zehirlenmiş bû bi şev. û bi traktorê anîn û askera ser rê arama dikirin
Belal bavê min digeriyan gotin bunlar kimdir? Yani gora birayê min dibêje. Gotin Ahmet Akıcı'nın çocuklarıdır. Yekî jêr gotin öldürün. Beradayê birayê min ê mezin 4-5 gule lêket birîndar bî. Di pêr wan anî xestexanê îdanema ser wan çêkirin gotin işte biz Lice'de 3'ünü de çatışmada yakalanmışız. Üstlerinde bu silahlar, ev tiştana falan hene. 4-5 sala ev jiman de zindanê de. Piştî wî 2004 da min got yani dixwest li ser rêbaza berzanê siyaset bikim. Gelo ev kîne hinek heval hebîn. Rahmetî Paşa Eflatun Bey, Salih hebî, Doktor Ferhat hebî. Me ew dan nas kirin. Qasî 10 salan jî me bi wan re illegal ev karûbarê xwe siyasî dimeşand. Ew Kurdîniya minan malbata berzanî jî ew gava ku ew bavê me ew jonega şerjê kir di mejiyê me de hinek cî girt. Gelo ev çawa equs insanekî gelo qîmetî ye gelo çi dawî ye wexta me ev pirtû xwendin belê rast e. Berzanî bi rastî jî ji bo Kurda degere gelek mezin e, qîmetê gelek mezin e. Min xwest ev ser rêbaza wî siyasetê bikim. Piştî 10 sal me yani illegal hinek faaliyetê xwe kirin 2004 da van hevalê me gotin em ê siyasetik legal bikin. Em ê îda di Tirkiyeyê li ser rêbaza berzanî li ser karê netewê me siyasetik legal bikin. Me rabû qerara xwe da me biryara xwe da me got em ê partiyekî Kurdistanî ava bikin. Ev ê çi be Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiye. Ew çax hevalekî me yani yê ana serokê giriştî dilekçe dabû ji bo Partî Demokratîk bes endamê wî tune bû. Ew kesê serokatiya me dikir. Ferhat gotin dilekçe hatiye dan hûn jî dixwazin siyasetik legal bikin bi hevdû re vî tiştî bikin. Me jî hemû xurûciyê lîsesiyê xwe falan anî dan ew serok û me partiyek legal ava kir. Piştî me partiya ava kir 5 sala jîn min serokatiya Amedê kir yani a Diyarbekir kir a Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiye. O hîna jî berdewam e. Bi rastî em hinek ji hev qetiyan e yani hinek em hinkî ji hev bela bûne. Hinek hevalê me hinek kesên em pêr dixebitin berjewendiyê xwe aborîn xistin pêşiya siyaseta xwe xistin pêşiya bînûbaweriya hevalê xwe. Em ana ew hevalên ji Partî Demokratîk Kurdistan Tirkiye qetiyan e hinek karê dinê dikin. Yani em siyaseta xwe berdewam dikin ka pêşa rojê de wê çi merbê nîşandan. Yani siyaseta me dewam dike eyn li ser wê xeta me siyaseta me berdewam dike. Belê çend cara em hatin bin çavkirin. Yani me kongrê xwe çê dikirin. Me çend caran kongrê xwe li Mêrsînê li gund û gaveke me got em ê li gund carekê me got em ê li Rehmetî Paşa hebî me got me mala wî kongrê bikin. Me li wira kongrê kir û me hinek tiştî ji hev dûre gotin. Me gotin gava got em baskınekê yan tiştekî bixwazin ev hemû belgê me ew ê werin şewitandin. Ew gerev jî dan min got kekovana tê bike. Me hevalek jî danî bû ber derî. Gava got me hevala telefon kirin got polis dikin hêrîş bikin. Em hatin girtin hevalan govan belgana hemû şewitîne. Mala Rehmetî Paşa jî yangin sensörî tê de bû. Wexta me ew şewitan û yangin alarmî lê ket û hemû mihelle giş bi me hesiya. Em ew tiştekî enteresan war derbas bû. Sê cara jî ez hatim binçavkirin. Yani li bi rastî tu eleqa min bi van çika tune bû. Yani wexta ez hatim girtin jî gotin işte tu ji PKK re tu alîkarî dike tu çî dike gelek roj em de işkence soruşturmayê dicîman. Fakat eleqa me van tiştana tune bû. Yani ew tiştê digotin yanlış bû. Rast e min siyaset dikir fakat min ser
navê Partî Demokratî Kurdistan siyaset dikir. Ne li ser navê PKK mi dikir? Digo işte tu sen işte PKK'ya yardıma yataklıktan yani. Ez digetim bir çava. Fakat divê legal siyasetê de tiştekî var yani astengiyek var derbas nebûm yani. Em milletekî dinin yani ser gava ku em li wexta ez diçûm divistana gundan me bi Tirkî nizanî bû. Em bi Kurdî de axivîn. Ew mamostê me jî bi me re bi Kurdî de axivî. Yani ji sedî heştê bi me re Kurdî de axivî. Piştî wî 5 salî ez hatim wextan ortaokulê vila Kurdî tu nebî. Yani hemî Tirkî bî me wê çaxê fehm kir yani ev millet milletekî dinê ye yani ev zimanek xwediyê vî zimanekî jî heye yani ev qewm û ew divistana wira û ew divistana vira neyeke. Yani jiyana wî gund û jiyana nava bajêr neyeke. Yani farqiya gelek mezin de ortê de heye. Yani الور بكردي داخبم لفرجي كردي وقت قدخية مزاني بأف زمانك قدخية يعني قال لك جار مثلا المكتبة ده العسكرية قال لك جار مليدانو ما تشيك دخار يعني ما نزاني بو دقوتن هفالن ما هبون لفرا المكتبة جي دقوتن git onu getir nizani bu çede beje limad xistin işte siz böylesiniz siz böylesiniz fakat gelek mamostemeye başı hebun yani mamosten Kürtçe hebun digotun yani bu xweşî zanî bûn tamam zamanê dayîka te ev e fakat lazim e tu vî zimanî jî fehm bike ji bo tu divistanê berdewam bike lazim e tu vî zimanî hîn bibe fakat ji ber vî zimanê xwe me gelek astengî dikişand yani. Bavê min hîna jî rûspîtiya eşîrê dike. Eşîra me tîna ye. Yani ji vira ji Çinarê û heta dêrika Çiyayê mazî 86 gundê men hene. û nîvê eşîra me jî li vira hêla Dîclê ne. Mesela li vira jî dora sîheb gundê me hene. Ji wan re dibêjin metînayên Gabetilî. Gava dîroka yani eşîrê dinerim dibên metînan ji İranê hatine. û di ser Başûrê Kurdistanê derbas bûne hatine di Mûşê re wexta hatine vira du heb birabûne. Sê heb birabûne lêborîna xwe dixwazim. Birakî wan li hêla Mûşê birê de miriye û du biramane. Yek li vira li Diclê maye, yek jî derbasî hêla dêrika Çiyayê mazî bûye. Evên li vira maye ev bira ji vîr dibêjin metîna yani yê jê zêdetir bûne dibê metînayê Gabetilî. Yani em dihatin gayê wan betilî ew li wê derê man êdinê jî derbasî viyalî bûne. Piranî em li bölga Çinarê û Mêrdînê dêrikê ne. Fakat li tevayê Tirkiyeyê hene li İstanbulê li Mêrsînê teqrîben nüfusa me dora milyonekê ye. Derneka men ya Metînê heye ez jî bi xwe yani damezanînê wê dernekê me niha serokê me yên Komelê yên Eçkê Aydin Pirinçîoğlu ye. Reîsê me eşîrê Şerîf Temelî li dêrikê dijî. û wek dibêjin yani bavê min jî bela ixtiyar e nikar rabe divê ew meznê me rûspîya eşîrê yani çi bibe diçin bi wî dişêwirin dawiyê dikin. Yani tev Şerîf axa jî çi bibe didê wî dişêwire dawiyê dike. Bele yani berdevkê eşîrên yên halê hazir ezim em karê wanên çapameniye falan ez dikim ez bikartînim û gelek rojan me ev derneka eşîrê jî çêkir me gelek aşîtiyê di nav eşîrê de çêkirin yani ew dawayê nedihatin çêkirin me ew dawana çêkirin. Wexta bi şexsî em diçin cembiyan milletê xwe ayrîye wexta em wek komal wek dernek diçin ayrıya ew tiştana çareser dibe ev gelek tiştek faydeye yani lazim e hemî eşîrên di Bakurê Kurdistanê dijîn ji xwe komela derneka ava bikin ev gelek bi faydeye yani li ser eşîrê etkabên gelek heye. Niha heye înşallah pêşa rojê de jî ji bo siyaseta aktif em hinek karûbarê me hene ew tiştekî me pêk bê ew tiştê me zelal bibe em ê wer wana parve bikin zana naxwazim bêjim ama înşallah di nêzik de ew ê ji bo siyaseta me aktif
هنك کاروباره مهنه امی وانجی داویه بار پارو بکن یعنی وانا چاره سر بهم بار پارو بکن انشالله. يا شا صالون كذا دقر ما نصاب كقطوار